Em wek xelkê Şengalê wek xelkê Êzdî gelê Êzdî em vê tecrîdê şaş yan nerast dibînin. Cihekî mesin bînin wek şermezariyê ji bo dewletên navnetewî. Însanekî weke Abdel Ocalan em bêjin rêberê gelê ê Kurd yan em bêjin rêberê ê hemû gelan. Yanî qaîdekî ku em bêjin pêşengekî gelan be ser bêjin hinek mijar yan hinek aliyê siyasî hat bigirtin tecrîdeke em mezin ser tê ew kirin em vê tecrîdê em şermezar dikin nerast dibînin. Em dawet dikin yanî em daxwaz dikin ji hemû dewleta ji hemû minedematê xêrxwazî hemû hiqûqul însan tidexila vî tiştî bikin vê tecrîdê rakin û seredan bên kirin seredana em mihamiyê wî karibin seredan bikin malbat karibe seredan bike agahî jê bên wergirtin ev em bêjin wek pîlanek em bêjin siyasî wek pîlanek navnetewî pîlanek dewlî ye. Her çendîn bêjin pîlan be jî bê bê girtin jî tecrîdek em mezin ser heye wek qanûn wek em bêjin mafê însan mafê ê min hiqûqê însan lazim e tecrîd nebe mesela ne vî heta vî hedî lazim e çûn û hatin hebe hevdîtin hebin wek em bêjin mehkema hebin berdewam in ne ku qutbûnek çêbibe seredan neyên kirin agahî neyên girtin ev aliyê ku Vî şiklî tecrîda tê meşandin em wek gelê êzdî wek mamostê di zimanê ê kurmancî em vî tiştî şermezar dikin. Em dema ev hêz yan ev qeweta em bêjin hatî ketiye qayma erhab yanî qayme sewda wî demê jî bi rastî jî cihê mixabiniyê bû hêzek wek wê hêzek em bêjin netewî hêzek hemû gela tê di cihê xwe bigire yan ku ew hêza ku telba heqê xwe bike, telba mafê xwe bike dewletekê de dema ketiye lîsta terorê yan qaymet sewda a alemî wî demî jî aliyên siyasî yan bêjin em bêjin projeyê nav dewleta de dewletê êd mezin wan wek em bêjin mifa ji bo dewletê yan hingê dema hatiye ew kirin ew wî demî ku binpêkirina mafê însan, binpêkirina hiqûq bi em bêjin mafê însan nedanê wî demî de dihat destpêkir taybet dewleta Tirk de. Ew jî bêjin cihekî mixabinî ye hêzek wek wê yanî wek gelek bindest be gelek em bêjin mafê wê bê xwarin, hiqûqê wê bê xwarin neheqî bê lêkirin rojane mesela di komkujiya re derbas bibe. û her wiha dema maf telba heqê xwe kir, telba hiqûqê xwe kir wek dewlet jî muamrekê ser çê bikin bigine qaîmeke arej de wî demî cihê mixabiniye bi rastî û rûreşiya hemû dewlet e, rûreşiya hemû minedimatê di hiqûq însan bê wek navê însanetiyê dipeyivin rûreşiye jê re. A dîtir ev hêz em bêjin taybet ji Gelê ê Kurd re yanî em bêjin ji Kurdistanê re em bi rastî jî însan wekî dema lê nêre dema her çar parçeyê Kurdistanê nêre û êzdî di nav beşekî jê de ne. Di nav beşa hemû de hene bes taybet beşê em bêjin ê ê başûrê ê Kurdistanê de cihekî mixabiniyê ye ku ser salê ê bîsta di 21 wan de heta vî hedî ku însan yanî wek bêjin Netewekê hevçendî xwe jêk dade. Em bangê hemû civaka xwe dikin, hemû Kurdistanê dikin bibin yek. Yanî ev dem demê em bêjin ê ê yekgirtinê ye. Heke mesin taybet Kurdistanê de niha hinek tişt tên meşandin her yekê êdî sûcbar yan her yekê dijminê xwe mesin Ew çawanê dijminê ê xwe dibînin. Mesela Başûrê Kurdistanê vê PKK yan bêjin hêza azadîxwaz wek dijmin dibîne. Her wisa hêzê ê Tirka, hêzê dewleta Tirka a Osmanî her wisa kêşane sedema van tiştê ku siyaseteke a qirêj yan siyaseteke reş tê meşandin xwe yanî dijminatiya a yek û do kirin. Dibe sedemê ku komkujî ser gelê dî yan neteweyê dî wek Êzidî çawa ku 2014 hinek siyaset qirêj çawanê ku di aliyê Sinnî de hatin meşandin her wisa. Eqlîm meseln hikûmeta Eqlîm Kurdistan beşek ji wê bû hikûmeta Iraqê beşek ji wê bû çawa ser Êzidiya ser Şingal hatin meşandin û di komkujiya re hatin derbaskirin hemû sedema van siyasetê şaş van siyasetê ê reş herêkê berjewendiyê xwe di hizbî berjewendiyê xwe di malbatî tên meşandin ev ti jî bi rastî jî cihê ê mixabiniyê cihê mixabiniyê ku îro hêzeke weke hêzê mezin hêza Partî mesela Hizbul Emal Kurdistanî heta ku roja îro qaymeka reş de derbas be. Lê me dît 2014 hêza herî ku xwe dayî kuştin, hêza ku herî şer kirî, hêza ku herî îşa milet zanî bû dîsa ew hêz bû. Belku hêzet herî fermî hêzet Iraqê bûn. 2014 meha şeş yanî ev herêma a Neynewa hemû kamil Destê hovê DAIŞ hat berdan. Her wisanê hêza a a em bêjin a pêşmerge û dîsa hêza Iraqê di Şengalê de 2014 meha heşt dîsanê ev xelkê me destê van hovê DAIŞê de hêlan. Li dema hat xwestin û netirsî ser vê civakê heye dîsa êd hatîn tedexil bûyîn û ev ev gel yanî ev ev mujtemeet ji vê komkujiyê ê xelas kir dîsa ev hêz azadî xwaz bûn. Ji ber vê yekê em vê hêzê em ne hêzeke irhabîn yan em ne hêzeke ku wî astê ku ketiye qayimet sewda lê em ev hemû qeweta xwe ev hemû xelkê xwe ev hemû ewa xwe daxwaz dikin ev hêz ku ji vê qayima irhab derkeve û ew jî heqekî xwe maf mafê wan e ku Hiqûqê xwe dewleta a xwe de û di hemû û her çar beşê di Kurdistanê de heqê xwe bistînin. Yanî ev sed sal e wek çawanê ku bi hezarê sal e ez heştî û çar meylona em wek mujtemeyê êzdî em hatîne sê meylona ev jî sedê salan e. Ev pîlaneke dema Îtîfaqiya Lozan û Malozan wan hatî çêkirin, her çar parçe hatîne jê qutkirin, ji wî demî heta niha hiqûqê wek hiqûqê hemû netewa tê xwarin, taybet hiqûqê netewa a Kurd tê xwarin. Em jî wek civaka Êzidî em daxwaz dikin ev hêz ji vê lîsta terorê derkeve, lîstek wek hiqûq, wek maf Di hemû de di hemû her çar parça de taybet parçê ê ê Bakurê Kurdistanê bê xwest. Ez navê min Xanim wek mamostayekî saziya ziman dest kar dikim. Ev rastî destpêkê em wek civaka Êzidî wek mamostayê ziman yanî berî her kesî em dibêjin yanî Berêz Abdullah Ocalan yanî însanekî wisa însanekî felsefî felsefek yanî zîndanekê de bîne ji ber ew ew însanekî ye ke li azadiyekê digere însanekî ke Li azadiya dinyayê hemû digere û ew zîndanê de tecrîdek ser hebe bi rastî ji dinyayê hemû re û taybetî civaka me Êzidî yanî ev wek tiştekî nexweş tê tiştekî bi zehmet li mehamatê lên yanî li wextekî de yanî ser fikr û fikr û felsefeyê Berêz Abdullah Ocalan yanî em ji fermanekê hatin xelaskirin yanî qetil'amek bi ser me de hat. Ew ji çiyayên azad berê xwe dane çiyayê Şingalê û Êzidî mesin vî şiklî xelas kirin. Ji ber vê yekê jî min dibînin yanî ev tecrîda niha tê ser Abdullah Ocalan yanî ser însanetiyê hemû ye ser yanî çi însanê azadîxwaz be ser wî însaniyê yanî ser civaka Êzidî jî ev tişt tê meşandin. Ji ber yanî heke fikrê azad, felsefa azad bête zîndankirin û bête tecrîdkirin Hingê însanetî hemû dinya hemû dikeve xeteriyekê de ji ber vê yekê jî min dibînin yanî ev tecrîd yanî ser însanetî hemû tê meşandin. Esê ev tişt yanî heke em bên heqîqet û rastiya vî tiştê yanî ev bêjin yanî vî alî de heke îro bihêlî min ev dewletê navnetewî bihêlibin ev fikir Berêz Abdullah Ocalan yanî azad bibe û fikrê wî li dera hemû yanî bête meşandin hingê tirs ser wan jî heye lên yanî ew dewletê desthilatdar in ew desthilatî ew xêr xwe qebûl nakin ji ber vê yekê jî yanî heke bi vî şiklî nemeşandin yanî dibînin heke tirsî ser wan jî heye lê mam dibînin yanî metirsiyeke ser însanekî nîne ji ber fikrê azad azadî Tirsê masa nabije ser ti insane tinê insanê desthilat tirsê tabije ser û hawa. Wekû diyenî em wek ev civakê êd bindest hemû jî dibînin yanî vê rabne ser linga vî fikrî. Bibne xweyî Berêz Abdullah Ocalan bibne xwedan yanî vê tecrîdê ser rakin dewletên navnetewî weke dibêjin em demokrat in weke dibêjin em azadîxwaz in ka bên yanî ka çi yanî çi sebeb heye yanî ji ber çi ye heta niha yanî Berêz Abdullah Ocalan yanî zîndan kiriye mesela tecrîdekê ser van hêzên azadîxwaz çê bikin ema ew xwe li Şerqil Ewsat de Tenê ev fikir yanî heta niha yanî azadîxwaz mane. Yanî wekû dîtira ke ti dewletî dî ti cihî dî ti me nediye mexin yanî civakek ji bin dest xelas kirîn. Ber vî tiştî jî em banga xwe li dewletê navnetewî hemû dikin yanî lê bimne xwedan yanî vê tecrîdê ser rakin ser berê ser Abdullah Öcalan. Em yanî taybet em civaka Êzidî yanî em piştgiriya vê kampanyê dikin ji ber ew xwe yanî wextê berê Abdullah Öcalan rizgar be hingê azadiya me jî kin hingê azadî ji me jî re yanî em em xwe dil û canê xwe bi vê piştgiriyê re ne û vê kampanyê re ne.